Ku em zanin xelasiya miletê me, xelasiya welatê me, xelasiya însaniyetê bi vî dînê mubarek e. Çunku ev dîn dînê Rebbê kaînatê ye. Însan îbadê Xwedê ne, însan mexlûqê Xwedê ne, kaînat mulkê Xwedê ye. Ne mumkin e ji xeyrî Îslamê însan bi dînekî dî, bi fikreke dî, bi dawake dî, bi îdeolojiyeke dî bigihîje huzûrê, bigihîje xweşiyê, bigihîje seadetê. Ji ber vê me bawerî bi vê aniye, receta xilasiya însaniyetê Îslam e. Receta xilasiya însaniyetê ji temamê derd û kul û nexweşiya Îslam e. Ji lewma em musulman in ve em xweyîtiyê li vî dînê hayî mubarek dikin. Me ev qas ezîzê ha me ji bo Îslamê feda kiriye, vaqa ezîza xwe ji bo Îslamê dane. Başka ti dawa me tine ye. Ev ezîzê hanê me ji bo vî dînî dane. Heta yek fird ji me hebe em ê di ber vî dînê hanê mubarek de em ê xwe feda bikin. Dengê şehîda wek gula geş e, Lê me ronî dikin şeva reş e.